Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşewana gel û xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa rehber û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê En'am ayet 27. Rabbê alemê bê çi emr û ferman el me dike gelê temaşevan em guhê xwe bidinê da. Bismillahirrahmanirrahim Welew tera Xwezî te dîtane ya Muhammed iz wî wextê wuqîfû elen-narî Govan kafira têne sekinandin li ser agir, têne rapêşkirin û pêşkêşkirin ji agir re. Yanî bi çav agir dikevin, agir dibin warê ya û ser pira selatê re û agir dibînin temaşe dikin. Wexta ku agir dibînin têne sekinandin li ser agir re û êdî feqal û bi dest xwe re dibêjin ya leytena hey xweziya ku me xwezîka ku em nûreddu em hatibane vegerandin bi bal dinyayê ve wela nukezzibe bi ayatî rabbîna û me ayetê Rabbê xwe me li virê nequlibandibana, me tekzîba wan nekiribana, me wan red û înkar nekiribana û we nekûne minel mu'minîn û em bûbane ji bawermendan. Yê poşmaniya xwe wê bi wî şikilî bidine nîşandan, wê van daxwaziya bikin, Xwezî em vegerabane dinyayê û me ayetê Rebbê xwe, kîtaba Rebbê xwe, qanûn û nîzama Rebbê xwe înkar nekiribana, li vir rê nequlibandibana, red nekiribana û em bûbane ji bawermenda. Yanî me îman û bawerî bi ayetê Rebbê xwe, bi qanûn û şerîet û nîzama Rebbê xwe me îman anîbana. Ê wilo bêjin. Ya Muhammed, xwezî te ev wext, ev kêlîk te dîtana. Wê zehf tiştekî ecêb tê dîtana, tiştekî mezin tê dîtana. Êdî Allah Teala dibê bel bila ji vê xwesteka xwe berdin. Beda lehum ji wan re eşkere bûye, zahir bûye ma kanu yuxfune min qeblu ew tişta ku berê diveşartin. Got ku me şirîk çê nekirina, cezayê wî emelê wa ji wa re zahir dibe. Ew tişta ku diveşartin, ew kufra xwe û şirka xwe, cezayê wê ji wa re zahir dibe. Êdî Allah Teala cewabê dê dibê welew ruddû eger ku we nevegerandin jî Dîse li Adû ew ê vegerin li wê kafirtî û muşrikîtiya xwe, wê vegerin ji çi re? Lîma nuhû enhû. Wê vegerin li wî tişta ku nehiya wa jê hatibû kirin. Yanî ew tiştê ku me nehiya wa kiribû, me gotibû nekin, got çi ya? Got kafirtî û muşrikîtiya. Ew ê dîse li ser wê kafirtî û muşrikîtiya xwe û isyaniya xwe wê vegerin. Ve innehum lekazîbûne. Û muheqeqa van kafira virra dikin derewa dikin. Yanî ev kafirê ku li ser kafirtiya xwe mirin, roja qiyametê wetê ku li ser agir hatine sekinandin, wê bê xweziya xwe bêne ser ziman wê bê wey xweziyan vegerabana û me kîtaba Rebbê xwe li virrê nequlibandibana û em bûbane ji bawermend û ehlê îmanê, wê wilo bêjin jî lê Allah Teala dibê derewa dikin, ew virra dikin, ew vegerine dinyayê jî ew ê dîsa li wê pîsîtiya xwe û kafirtiya xwe û li wan îlahê xwe yî sixte û Rebbê sixte ew ê dîsa ew ê vegerin. Eynî wilo di sûretê Furqan de jî ayeta 27 û berdewama wê vî tiştî dê nîşan dan, ev însanê kafir, Allah Teala behsa va zalim û kafira dike, dibê weya Muhammed vê jî bi bîr bêne, Ve yewme. Ye'azzu zalimu ala yedeyhi Ew ê roja ku zalim ji qehra destê xwe gez dikin û yeqûlu ew zalim ew kafir dibêjin Ya leytenî ey xwezîka ku min îttexeztu me'er-resûlî sebîlen Xwezî ku min bi vî resûlî re yanî bi Muhammed re rê girtibana. Yanî ez jî li pey rêya wî resûlî wî Muhammed ez li pey rêya wî çûbama. Ya weyleta hey xwelî li serê min, hey ezab ji min re bê. Leytenî xwezî ku min lem ettexiz fulanen xelîlen xwezî ku min filan keso ji xwe re nekiribana serok û mezin, min nekiribana dost û heval. Ew serok û mezin û dostê wî yê dinyayê ku berê wî ji riya Allah Teala zîvirandibû, berê wî dabû li ser riya kufrê û şirkê, wê bê wey xwezî min wî nekiribane hevalê xwe û dostê xwe. Çima? Leqed adallenî anî zikrî. Muheqeq ewî hevalê min î dinyayê, ewî serok û mezin û pêşîvanê min ez ji zikrê Allah Teala, Berê min ji vê Quranê zikrê Xwedê yanî Qurana Xwedê berê min jê zîviran ez jê dûr kirim bade iz caenî piştî ku zikrê Rebbê min kîtaba Rebbê min qanûna Rebbê min ji min re hatibû ewî hevalê min î dinyayê ku min dostanî dabûyê dem wî kiribû serok û mezinê xwe wî çi kir ez ji riya Quranê ez derxistim. Wey bê wey xwezî mûyî nekiribane serokê xwe, mûyî nekiribane heval û dostê xwe. Ewî ez ji Quranê riya Allah Teala ez dûr kirim. Wa kane şeytanu lil insani xezula. Şeytan însanî dixapênê, wî wilo rezîl û riswa dihêlê dev jê diqerê û xwe jê bêrî dikê. Dibe yanî min tu te nekiriye te bi xwe kir, min ne tu ji te ya. Yanî ew hevalî wî dinyayê ku berê wî ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala zîvirandibû, berê wî dabû qanûnê xwe yî beşerî. Mesela weke niha vaqa dewlet û partî û orgut û cemaetê siyasî ê laîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê berê însana ji hakimiyeta Allah Teala ji kîtaba Allah Teala dizîvirênin û berê însana didine wa qanûnê xwe yî beşerî weke komunîstê, sosyalîstiyê, laîqliqê û demokrasiyê. Însanê dinyayê hema bêje hemû terefdarê van partiyayê evqa partî jî bingehê wa li ser çiya li ser qanûnê beşerî hakimiyeta milet layîqliq demokrasî komunîzm sosyalîzmî ya. Ew ê xweziya xwe bêne wê bê wey xwezî min ew partî serok însan min nekiribana dost û heval ji xwe re ewî ez ji riya îslamê û quranê dûr kirim ew zalim wê destê xwe gez bike ji qehra Lê feyde nake. Wey be wey xweziyan vegere habana. Deqena me ayetê Rabbê xwe, kîtaba Rabbê xwe me li virê nequlibandibana, me red nekiribana, me înkar nekiribana û me îman û bawerî anîbana. Îdî Allah Teala dibê vana derewa dikin. Virra dikin. Got em wa bêne dinyayê dîsa vegerêne dinyayê ew ê dîsa li wê pîsîtî û kafirtî û muşrikîtiya xwe ew ê dîsa vegerin. Û weqalû, û evan kafira dibêjin, în hîye îlla heyatûne dunya, dibê heyat nîne îlla heyat heyata me ya dunyayê ye. Yanî heyata piştî axiretê, piştî mirinê dibê nîne. Heyateke tenê heye dibê heyata dunyayê ye. Wema nehnu bimeb'ûsîn, dibê em nayêne saxkirin, piştî mirinê re em sax nabin. Ev kafir wilo dibêjin. De êdî ya Muhammed welew tera xwezî te dîtana iz wuqîfû alen narî wate ku ev kafir li ser agir têne sekinandin û êdî qala Allah Teala ji wa re dibêje li ser zimanê melaîketa dibê Eleyse haza bil heqqî ma ev agir, ev hîsab, ev saxkirina piştî mirinê ma ne heq a? We digot tune ya. Ma ne heq a vaye min we sax kir. Qalûyê bê bela heq e ya we Rabbîna. Em son dixwin bi Rabbê xwe ku wela heq a. Êdî qala Allah Teala wê ser zimanê melaîketa ji wa re bêjê, Fezûqul ezaba, Dena ku hûn jî vî ezabî tehm bikin, zewq bikin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb wê kafirtiya we ya li dinyayê ku we kirî. We kîtaba me, şerîeta me, qanûna me we qebûl nedikir. Ji xwe we digot cennet nîne, cehenem nîne, saxbûna piştî mirinê nîne. Ne êdî hûn jî zewq bikin. Qed xesîra, muheqeq xisirîna, zerar kirina, kê xisiriye, kê zerar kiriya? Ellezîne kezzebû bîlîqaîllahî, bîlîqaîllahî. Ewanê ku leqayê hatina piştî mirinê ku leqayê Allah Teala werin, ku înkar kirine li virê qulibandina, ew di xisarê de ne. Kesê ku bê saxbûna piştî mirinê nîne, qiyamet tune ye, cennet nîne, cehenem nîne û ji wê rojê re îman û emelê salih hazir nekiribin, ew di xisarê de ne. Heta îza caethum-s-saetu, wextê ku êdî qiyamet hat, hate wan, qiyamet bi ser wa de girt, bexteten wilo bi derbekê de ji nîşka ve, qalûyê bê ya hesretena, ey kul û derdê me, Ey kul û derda li ser çi ela ma ferretna li ser wa kêmayiyê ku me kirî fîha di dinyayê de me kêmayî kir di dinyayê de me çi kêmayî kiribû îman neanîbûn kîtaba Rebbê xwe qebûl nekiribûn şerîeta Rebbê xwe qebûl nekiribûn pêxemberê Rebbê xwe îman pê neanîbûn îbadet û taet û emelê salih nekiribûn. Û wehum evan kesa yehmîlûne ewzarehum ala zuhûrihim gunehê xwe dihilgirin li ser pişta xwe. Yanî Allah Teala wa gunehê wa roja qiyametê dênê ser pişta wa. Walo bi şiklekî qebîh û pîs Allah Teala wî emelê wa wilo didênê ser pişta wa û bêhneke pîs ji wa tê. Îdî Allah Teala dibê Ela sa'a ma yezîrûn Pîs e, hişyar bin, ela dîqat bikin, hişyar bibin. Ew tişta ku li xwe hilgirtine ew çi tiştekî pîs e. Erê. Êdî Allah Teala dibê we mel heyatu dunya illa le'ibun we lehwun. Heyat û jiyana dunyayê ne tu tişt e, ji leyistik û xefletê pêve ne tu tiştî diya. Heyata dunyayê leyistik û xeflet e. Meşgûliyet e. Heyat û jiyana dunyayê însanî meşgûl dike ku êdî Ji axireta xwe re xebatê bike, îman û emelê salih hazir bike. Weleddarul axiretu û muheqeq mala axiretê yanî cennet xeyrun çêtir a ji dinyayê û we ebqa mala dinyayê çêtir a ji kê re? Lillezîne yetteqûn mala axiretê çêtir e ji wayê ku teqwayî kirina. Weledarul axireti yanî cennet xeyrun lillezîne yetteqûn çêtir a ji wa kesê ku xwe ji şirkê muhafeze dikin. Efela yaqîlûn Efela teqîlûn Ma qey hûn aqilê xwe naşixulînin? Ma qey hûn aqilê xwe nagirin? Qed ne'lemu muheqeq em dizanin, Allah Teala dibê ya Muhammed muheqeq em dizanin ku innehu muheqeq leyehzinuke te xemgîn dike, te mehzûn dike, te dilêş dike, ellezîne yeqûlûne leyehzinuke ellezî yeqûlûne tiştê ku ev kafir dibêjin Ev te mehzûn dikin. Tişta ku ev kafir ji te re dibêjin, ya Muhammed muheqeq em zanin ku dilê te têşênin. Fe innehum la yukezzîbûneka, ya Muhammed evana bi rastî jî te li virê naqulbênin. Yanî di dilê xwe de zanin ku tu pêxember î. Erê teslîm nabin, erê zahir qebûl nakin, lê di nava xwe de zanin ku tu pêxember î jî. Lê belê ji eks û înada xwe qebûl nakin. Welakinne'z-zalimîne bi-ayatillâhi yechedûn. Zalim ayetên Allah Teala înkar dikin. Mesele ev e yanî. Naxwe zanin ku tu pêxember î. Lê belê li hesabê wan nayê. Lakin zalim ayetê Rebbê xwe înkar dikin. Mana vê çi ya? Çiqa kesê ku qanûna Allah Teala înkar bike ew zalim a. Çiqa kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike ew kafir a, kafir jî zalim in. Cana hinek kafir dertên ya derdikevin dibê min zirara xelkê nekiriya û min neqenciya kesî nekiriya û min diziya kesî nekiriya. Heta dibê ev kafirê henê xizmeta wî pere, xwarin, cil gihaye însana. Heyra zulma mezin, neqenciya mezin li ser wê erdê çi ya? Zalimtiya mezin ku înkara şerîeta Rebbê xwe, ayetê Rebbê xwe bike. Ma ji vê zulmê meztir ku kîtaba Rebbê xwe înkar bike, ayetê Rebbê xwe înkar bike, ma ji vê zulmê meztir ma çi heye? Ma zulm îlla ku tu heqê yekê ji yekî bistênî, yê însanekî, yê heywanekî tu jê bistênî. Zulma mezin ku tu heqê Allah Teala tu ji Allah Teala tu bistênî. Heqê Allah Teala çi ya? Ku ji wî tenê re îbadet werê kirin. Ku heqê hakimiyetê qanûnçêkirinê ji wî tenê re bê, tu ji xeyrî wî tu bidê însan ne dinê. Her kafir zalim a. Şirk zulma mezin a. Allah Teala dibê şirka çê neke şirîka inne şirke le zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin a. Êdî ya Muhammed Welakinne zalimîne bi ayatillahi yechedûn Zalim ayetê Allah Teala înkar dikin. Naxwe kî ayetê Allah Teala înkar bike ew zalim a. Weleqed kuzzibet rusulun min qablike Ya Muhammed beriya te wellahî ez qesem dikim ku muheqeq beriya te gelek resûl hatine tekzîbkirin yanî qewmê wan wa li virê qulibandiya wa red kirine înkar kirine. Allah Teala çima vê ji pêxemberê xwe Muhammed re aleyhîsselatu wesselam dibêje? Yanî dilê wî xweş dike, sebra wî tênê, teseliyê didiyê de, dilxweşiyê didiyê de. Yanî ber xwe nekeva Xemgîn û mehzûn neba, ne tu tenê. Resûlê beriya te hemû jî tekzîba wan hate kirin. Fesebrun Feseberû sebir kirin ala ma kuzzîbû li ser wê tekzîba wa go wan virê qulibandin li ser wê sebir kirin. Tu jî sebir bika. We ûzû û eziyet li wan hate kirin. Heta atahum nasruna, heta ku alîkariya me bi ser wa de hat. Van pêxembera li ser wê eziyetê sebir kirin, sebir kirin, heta ku alîkariya me ji wa re hat, yanî me ew kafir me birine hilakê. Qewmê wan pêxembera ku îman neanîbûn, me wa bire hilakê. Mana vê çi ye? Ya Muhammed, em ê qewmê te jî bine hilakê. Ev kafirê niha ê got te qebûl nakin, eziyetê didine te û henek û tinazê xwe bi te dikin. Em ê wan jî bine hilakê. O di nêzîk dema di herba Bedrê de 70 heb wa giregir û pêşîvanê va muşrikê Mekkeyê va serekê wa ma nehatine kuştin. Wela mubeddile li kelimatillahî Ti kesî got Wa'da Xwedê, kelîma Xwedê biguherênê kes tune ya. Weleqed ca'eke min nebe'il murselîn Wellahî muheqeq xeberê wan resûla ji te re hatin. Yanî me ji te re anîn serpêhatiyê wa xeberê qewmê berê ê va resûla me ji te re anîn. Deqena sebra te pê werê. Ya Muhammed, we în kane kebure aleyke i'razuhum Eger bi te mezin û giran û zehmet tê ku vêya ku kafir berê xwe ji te diguherênin, yanî heke ji te re wilo mezin e, li te wilo zehf ecêb û mezin û giran tê, vêya ku ev kafir berê xwe ji Îslamê dizîvirênin û eşqa te jî heye ku evane îmanê bênin, Ê di nav xwe fe în istata'te ya Muhammed heger got tu karibê en tebtegiye nefeqen fîl arzî got tu di erdê de tişna binfiqênê ew sullemen fissemayî yan tu sêlmekê bidê ber asîmana tu herê bilind bibê û fete'tiyehum bi ayetin û tu ji asîmana ayet û mucîzayê got dixwazin jî tu ji wan re bênê bika. Lê tu bikê jî vane îmanê nayênin. Nayênin yanî. Yanî dilê te zehf heye li ser ku vane îmanê bênin û zehf bi te mezin tê û vêya ku îmanê nayênin. Yanî eger ku tu karibê tu bê ez ê van mucîzatê ku ji min dixwazin ez ê ênime cih. Ê bêna lê belê tu bênê jî. Avana îmanê nayênin. Yanî van kafirê Mekkeyê hinek mucîze ji pêxember re xwestin. Got got tu va mucîza bênê me derbas kir, ka miriyê me sax bika, ka va çiyayê Mekkeyê dora wê bide alîkî bila Mekke bajarê me Mekkeyê jî fereh bibe weke deşta Şamê û Yemenê wa û bila bax û baxçe li vê dê çê bibin û kehnî û çem û robar bihelikin. Tiştine wilo xwestin. Îda Allah Teala goya Muhammed got bêje wezîfa min teblîg a. Tişta ku ji min re nehatibê dayîna nikarim vê ji we re bêjim. Allah Teala zanê ku avana vî tiştî bixwazin jî tiştê ku dixwazin werê em bidine wan jî dîsa îmanê nayênin. Lewra mezen digot ka çi digot miriyê me sax bika. Digot em ê ji wî miriyê xwe ku te sax kir em ê bipirsin ka ma em îmanê bi Muhammed bênin an na. Heger ku îmanê bi Muhammed bênin em ê ji nû î bênin. Ya tu sax jî bikî em em qebûl nakin em ê jê pirsin. Got got bê erê erê. Mesela. Welew şa Allahu heger Allah Teala xwestibana le cema'ahum alel huda. Yani ku Allah Teala bixwazê karê hemûan li ser hidayetê kom bike. Fela tekunenne minel cahilin. Nebe ji ê cahil. Yani vî tiştî xwe ji vî tiştî re nezan nehesibêne. Nebe ji wa kesê ku cahilê bi vê meselê ne. Yanî ku Allah Teala bixwazê karê wa hîdayet bike. Yanî vî tiştî zanibe ji xwe re. Lê belê Allah Teala wa ji ber xwe nayêne ser hîdayetê. Aqil daye wa, îrade daye wa, pêxember û kîtab ji wa re şandiye bila bi riza xwe, bi îrada xwe bila îmanê bênin. Ku bi riza xwe neyênin Allah Teala wa nayênê. Belê. Yani temaşevan min vê dersa xwe bi dawî bikim di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê.